Berita maşevan heyecan naha em li ve haftede em bajareke her sar ye Bakurê Kurdistanê bînin ser ekranê ve. Birasî jî wisa bajarekê gelekê sar e û gelekê kevnarê ye. Ji ber ku gelek şaristanî derbas bûne ji vê bajarê û hemû jî şopên xwe îştine. Vê heftê em ê du li şopê wan bikevin li vê bajarê. Bajarê Qersê dibin 0-20 derece de em ê li du şopê wan bikevin û gav bi gav vê bajarê bînin ser ekranê we. Ger hûn amade bin, gerameya Qersê dest pê dike. Bajarê Dîrokî yê Bakurê Kurdistanê, bajarê Qersê. Ev bajarê Dîrokî li gorî çavkaniyan di dema hîtîtiyan de bi navê herêma Ermeniyan de hat nasîn. Naveke bajar yekem jî Araks û Karaks bû. Tê texmîn kirin ku ev nav ji êleke ku beriya Zaynê li vê derê bicih bûye tê. Li gorî hîn baweriyên din navê bajar ji gotineke zimanê Gürcî tê ku ew jî tê wateya bajarê bi derî. Kurd jî ji bajara dibêjin Qers, ji herêmê re jî dibêjin Serhed. Ji ber ku bajarê Qersê wekî deriyeke ku Kurdistanê bi Qafqasan û bi deryaya Reş ve girêdide. Xwedî şinwariyeke kûr e. Bajareke sartirîn yê Kurdistanê ye. Li herêmê îklîmeke reşayî û zozanî heye. İklîma Sibiryayê jî bandora xwe li herêmê dike. Berê temaşevanê heyecan me got li vê bajarê gelek miratên dîrokê ne. Ji wan yek jî keleha Qersê ye. Kulpaş mı cih digre û jî dibînin keleyeke geleke bilind e û geleke dirêj e. Li gor agahiyan dibêjin 3000 û 5 metre dirêjbûna ev kelê heye. Li gor hîn rivayetan dibêjin ev kele di serdema urartuyan de hatiye çêkirin. Hinkê jî dibêje ev kele geleke kevn û dîrokî ye. Lê em ê niha vê keleyê gav gav min dirê jî bigerin û bînin ser ekranê ve kakerem. Li bajarê Qersê hûn dikarin gelek dir, mizgeft û warên dîrokî bibînin. Keleha Qersê jî wek ji wan mîratên herî dîrokî û balkêş e. Ev keleha dîrokî ya ku li Bakurê bajar cih digre bi fermana Sultanê Saltukiyan Melik İzzedîn di sala 1153 de hatiye çêkirin. Keleha Qersê jî ji du beşên derve û hundir pêk tê û bircên derve ji 5 rêzan pêk tê. Keleh di serdema Timur a ku Anatolyayê dagir kir rastê talaneke mezin hat. Di sala 1606 de keleh ji aliyê şahê Îranê ê Yekemîn Abbas ve careke din hat elweşandin. û di navbera salên pêş de jî du carên din tê çêkirin. Keleha ku dişere di navbera Osmanyan û Rûsan de texrîbateke dît û hate ber asla reseniya xwe wenda bike jî di rojameya îro de jî ji ber nayê parastin bi tunebûnê re rûbirû ye. Lê hêyê jî tekoşîna xwe didomîne. Birastî jî sermayeyeke eceb li vê derhayê temaşevan heyecan me ber parve kiribûn. Bin 0-20 derece ev bajar. Lê gelek serde jî tevê bajarî şimatê ji ber ku bajareke geleke cuda ye. Bajareke Serhed ye li ser sinûra Ermenistanê cih digre û duwarê dîrokî de jî gelekî kevnar e ev bajar. Gelek şaristanî me got derbas bê ji vê bajarê. Ji Ermenan bigirin, ji Rûsa bigirin, ji Osmaniyan bigirin, ji Kurdan hemû kes ji vê bajarê derbas bûye. Kesê derbas bûne jî li pişt xwe bi vî rengî warên dîrokî îştine. Em niha li keleha Qersê ne. Keleh li gorî agahiyan dibêjin di serdema urartuyan de hatiye ava kirin. Wexta urartuyan hukumdariya li vê bajarê kiriye ku lemû bajarê Serhed nene ew. Dema ku hukumdarî vê bajarê kirine keleheke bi vî rengî ava kirine û kesên ku hatiye vê bajarê jî her wext li vê kelehê tişteke zêde kiriye. Mirov geleke diweste geleke vê hal dimîne ji ber ku erd jemet girtiye û mirov nekare bimeşe li vê dira. Piçek zehmet em weşandina wî. Lê hûn hatin vira taybet destê xwe nekin ciba xwe. Çima? Wê demê gelek Qersê bêje û taybet ne ji Qersê ne. Ji ber ku li vê bajarê kes destê xwe nakin ciba xwe nameşe. Ji ber erd jemet digre meşandina wî zehmettir dibe. Her wiha di derbarê Qersê de em tiştekê din jî parve bikin. Di 120 birç li ser vê keleyê cih digre
لێ مخابن تەنێ حەفت برژ هەتا ڕۆژە مەیە ئیرۆمایە. بله نهاجی امریجه که گلکه خوشن جبر کو وینه کند بینن راستی جی مرو ماتمایی دیله جبر وینه که هجای طایبه سوستان اف وینه که درد که لپاش مه پراکور جدگره پراکور لقرسیه بس دری خو شاهدیه دیگه لسر چما ارزه جدگره افر افرا کلوی هاتیه چکرن روش هاتیه جبو شران هاتیه بکارانین روش هاتیه جبو بازرگانیه روش هاتیه کو جبو هر دو ایوینداران دو آلیان بگیجن هف هاتیه بکار آنین افر هر بوها افرا کن پاش مدبینن به سال 1587 ده هاتیه چکرن و لبن کلاها قرسه جه دگره سرچما ارزیه تایبت جبو بازرگانی جه اگه تایبت سردام خدا کو هاتیه چکرن زبستانه وینه که بیوی رنگی جه دگره دم دم افچم جمد جدگره لين هاكم بدرانه چم دهركه لكره كاوي جيكو امدينه براستي قرسي وجمد كرتيه جيكونا ازلم جوان جهان يكم لبر خويادكه دما كومبندكم فدشي خارج بركو جوراوي جمده گرم زبستانه بين و باجاري وند خاصم و وينه که هجا و خوش ببینن بیام به لخود بالدار بن وهناك اولياء اخو بكرن بركو سرمه که عجيبه لبدره چمه ارزه پراکور و خوزا اویا هجا. سرمایه توش ام دگرن برچاوان و جبو و وینه کوبکی قارپوستا جنیز و ببینن دچن بر پراکور. سرمایه که بفرنگی از باورم مرو انجام دکاره لسبریای ببینه. لجبو و دیتنا قرسه جاره کدن مروف سرمایه دگر برچاوان. تماشاوان هجا نهاجی ام لبن کلا قرسینه لسردما کن درباس بون هون آواهین بیرنگ دی ببینن وان آواهیان جسردما روسان مایه روسان پشت کو شرط نابر عثمانیان در کتی دناوانده وان قزنج کریه اولوی واجاری حکمداری کرنه 44 سالان لباجار قرسی حکمداری کریه روسان دما کلوی درا حکمداری کرنه جی گلک برهمان هیشتنه جوان برهمان یک جی نها لپاشمه وکی اوتل که بکار آنین نها لوقت خدا کواتیا واکر مالک بو دما روساوی آواکریه کورین بازات کورین ارگانیک کورین بازات بکار آنینه وان کوران رشه و تایبت وان بالان دهیه اندکارم ببیجن روسان دهم مال آواکرنه ده وان کوران بکار آنینه جبر کو جو پاراسنه وان کوران گلک باشه
Her buha mego çürü 4 salan ve hükümdariye kirine berhemin gelek heja iştine jve bajarere pişti wan nahame kuço kolan bu bedin nasin pişti ve ki kuço kolan gelefre u gelek mezin Rusan ava kirine jve mimariya ku Rusa çekire de bejim batık mimariye ke bir rengiye ev avahi naha oteleke ji beru emlika emlikemin diriwi le mimariye bir rengi ye Rusan ji qerse rehişti geleke zedeye. Berite maşavan heja huni bawer nekin li em nal ser golek ernuştune. Ev gola çılre li navçaya qerse cidigre ev gol neziki 40 kilometre ji qerse dure. Li sermaye ke çok qas dijwariye na qas binim zma ve fahmbik nekin li u dimana kutubinin ev goleke. Van hespajir ser golene em ser goler ernuştune. Jiber qaşya li vedera jiber sermaye ke dijwar ku li vedera gol cemet kirtiye. Gola çadre çilo 2 metre kurahiya ve heye u ava şirine li navçaya çadre cidigre me go 40 kilometre ji navenda qerse dure lej bo serderan her dem ciye serdani evder hem havine usaya hem ji zivistani tabiatmendiya ve zivistani eve ku de ben gore de masij cidigre u şeniyen kulven navçaya dijin zivistani kureyek usa ciyek vedikin dikolin gole u je masiya digren jiber ava şirine u masiya uj gelek je jiber sermi her uha kesin teme draji livan hespans vardı ben u ser gola ku qaşa girti ango boz girti be rengi digerin براستی سرمایه که پر توج و دشوار هیم برام نکاره وی عالیه خو حس بکش برک قاس توج سرمایه برا موجودی بینم گل جمعت کردن آن سر گورم روشتنه گرم بین ودرا و دیمنه که بی رنگی وسا عجب ببینم Belite maşavan injana aji megotu bu ser gola çılırdı ma kucamete gran buzdigre lisar vedra hespri traven ango kevin sa tişteke u ser golet ger mecugam musabakin em ketena tişteke ku besme ve gredai ve qiyare qayığı u loz lesu vardı ben lisar gola kucamet kirtiye u bir rengi turek davejin Brazil pişek mnovda tırsı jiber gole cemete kirtiye ve çok gole ki Leyli guraga hem kişiliğini vedra dijin dibêjin nêzîkî 5 mehan 4-5 mehan ev gol cemet dikre li vedra ji ber ku sermaye li vedra dibin sivir heta çi derece derkeve sermayekê tuje sermayekê Sibîryayê li bandora xwe li vê bajarê dike ji ber vê yekê jî wekî ku hûn li Sibîryayê bin dîmenê vê rengî hûn karin li Qersê bibînin gelek mirate û deverên ku bajarê Qersê xweşiktir dikin hene lê gola Çidrê ji bo vê bajarê kevnar xwe di taybetmendiyeke cuda ye gola Çidrê di her demsalê de bi dîmenên xwe yên cûr be cûr hêstê di dilê me de rengîtir dike ev gola ku ava wê şêrîn û kurahiya wê 42 metreye ji bo serdêr û şîniyê Qersê di her demsalan de demên aran pêşkeş dike
Bi taybetî zivistana dijwar de herêma Serhedê de gola Çildirê bi qeşeya xwe derkeve pêş. Ev gola Xwedî dîmenên rengîn roj tê ji şêniyên herêmê re dibe çavkaniya Nêçîra Masiyan. Beyt maşevan heja gerameya Qersê gav berdewam dike di sıfırdan nêzîkî 17 dereceyê li vê dira sermayeke kur û sermayeke tuş heye lê em ji bo we digerin. Niha jî em ciyekî geleke taybetin ji ber ku em vê bajara Aniyê ne. Bajara Aniye bajarekî gelekî kevne û gelekî antîk e. Di serdema Neolîtîkê de maye hê jî li ser piyaye. Taybetmendiya wê ev e ji ber ku li ser sînorê Ermenistanê cih digire lê keleka me Ermenistanê li vêra ku em dibînin jî Bakurê Kurdistanê ye. Bajarê Aniyê her du alî sînor xêz dike. Newaleke derbas dibe di keleka wî ev jî sînorê her du welatan xêz dike. Bajarekî geleke mezin e ev der û ji wê demê ji serdema Neolîtîkê hatiye çêkirin vê jî heye. Wexta ku Ermenan li vê bajarê serdestiyê kiriye vê derê mezintir kirine. Niha jî gav bi gav beş bi beş em vê bajarê bînin ser ekranê we. Li vê bajarê ciyê herî balkêş û xwedê giringiyeke cuda yê bermahiyên Aniyê ye. Bajarê Anî îro dikeve ser sînorên Ermenistan û Bakurê Kurdistanê. Li dora wê newaleke kur heye û çemê Axuryanê yek û sînorê du welatan xêz dike jî ji keleka vê derbas dibe. Anî ji bajarê Qersê nêzîkî 42 kilometre dûr e û li ser başûr û rojhilatê bajar disekine. Navê vê bajarê kevnar ji mabedleke ku ji Îraniyan maye tê. Di demên kevin de ev der bi navê Anahîta dihate naskirin. Şaristaniya Aniyê paytexta kevnar a Şedadî û xanedana Bagratuyan bi sedan salin bêkez û wêran bûye. Me gotibû gav bi gav em ê bajarê antîk a Aniyê bînin ser ekranê we niha jî em ji li wan deran li dêrekê ne. Tê gotin li vê dera 1001 dêr heye ji bo vê wekî bajarê dêran tê binavkirin. Her wiha çil derê jî li ser bajarê antîk a darê cih digire. Ji wan dêran yek jî ev dêra ku niha em li vê cih digirine. Ev dêr wekî katedral tê binavkirin ji bo wan katedrala Aniyê dibêjin. Çima dibêjin katedral? Ji ber ku dêrê geleke mezintir e. Yani kilîseyekî geleke mezintir e ev. Di hezar bibor. Nesûd û heştû nihan de ev der hatiye çêkirin li gorî agahiyan vê tiştê dibêjin. Hê jî dema ku hûn ê dinerin mîmariya Ermeniya xwe dide pêş û xwe dide xuya kirin. Niha hûn ê temaşe bikin ku bi çawayê hatiye çêkirin mîmariyeke çawa li ser vê katedralê hatiye xêzkirin. Wekî me got li bajarê Qersê gelek avahîn dîrokê ne. Piştî Ermeniyên li herêmê bawayekê zordestî ji herêmê tên derxistin û warên wan tên desteserkirin û dagirkirin. Gelek warên ku bi destî û mîmariya wan hatiye çêkirin jî vedguherînin mizgeftan. Dêra hawariyan jî yek ji wan warên dîrokî ye. Kevirên derê bi hostatiyeke biket hatine bikaranîn. Li ger dêra hawariyan li bajar gelek mîratên bi vî rengî jî cih digirin.
ger bûn bajara antik adare bigerin hûnê bibînin ku çiqas dêr li vê dere heye nêzîkî dibêjin 1001 dêr li vê bajarê cih digire bajarê antîk ji Ermenan ji alî Ermenan ve taybet hatiye çêkirin lê yekem mizgev jî li vê dera cih digire wekî mizgefta mencuher tê binavkirin tê gotin di salên 1972 de ji alî Emireke Kurd ku navê mencuhere hatiye çêkirin ji ber vekê jî navê mizgeftê ji wekî mencuher maye ji xwe diyar dibe ku nizam ev dêre ango mizgeft e lê hinek agahî dibêjin ev mizgeft e yekemîn Anatoliye ye hinek jî dibêjin na ev dêre pişteke kirine mizgeft lê wan jî kawerin lêkolîn bikin û binderin kîja rastî kîja derve. Belê temaşevan hêja geramê li bajarê antîk berdewam dike rastî jî em ê piçekê beşekê bîne ser ekranê we ji ber ku li qadeke gelekê berfira hatiye vekirin her wiha me got li piçek wê jî li bajarê Ermenistanê li ser sinora Ermenistanê maye hinek jî li vê hêlê maye me got dêr gelekê zêdeyê li vê dera ji wan dêran yek jî ev dêre dêra Amennapriç tê binavkirin ev dêr dima ku bajar hatiye vekirin jî gelekê dêr hatiye çêkirin li ser ji alî Ermenan ve namê yekanî ser ekranê katedral bu ev ya herî mezin ew bû lê ji wê ji bilî wî bi sedan dêrê din jî ê bi vî rengî li ser bajarê ana antîk cih digire. Temaşevanê hêja niha jê em li hember dêrekî ne li bajarê Qersê ev dêra Ermenanê bi 12 hawarî tê binavkirin dêra 12 hawariyan. Çima dibêjin 12 hawarî ji ber ku Ermeniya wexta ku vî dêrê çêkiriye li ser dêrê motif û neqşên 12 kesan heye. Hinek destê xurakirî ji xwe dê dua dike hineke tiştek destê wan de ra dike hineke tişteke tîne ziman 12 hawarî dibêjin motifê wan li ser dêrê heye ji ber vê yekê jî ji bo Ermenan wekî dêra 12 hawariyan e. Dema Ermenan li vê bajarê hikûmdariyê kiriye di salên nehsidî de vê dêrê ava kirine lê piştî Osmaniyan vê bajarê ser destê kirin dagir kirine tiştên ku ji Ermenan maye hemû kirine mizgeft ji wan yek jî ev dêre dê 12 hawariyan piştî ku Osmaniyan li vê bajarê ser destê kiriye kirine mizgeftek mixabin ev dera ku paş min dibîne sê heb deriyê wê heye lê dema ku hatiye ava kirin tenê deriyek wî hebû deriyê li pêş hebûye piştî bû hêdî du deriyê din jî lê hatiye zêdekirin li bajarê Qersê hûn dikarin wekî vî avahiya Ermeniyan gelek mîmariya Ermeniyan jî bibînin ji wan yek jî ev dêre û ya herî tê zanîn jî ev e.
بله ام مزگفتا اون پاش مدبینم مزگفتا evliyaye به şekilde binav kirin. Tabiat mendi em mizgefti evel li bajarê Qersê em minareye li paş min bi keverên sor û gulover hatiye çêkirin. Keverên reş û sor jî di nava minareyê de cih digire. Ev minare di 1507 nihan de ji aliyê Ebu Hasan Arakanî ve hatiye çêkirin. û dema ku hatiye çêkirin jî bi vê minareyê hatiye çêkirin. Her şixwas mizgeft li holê tune ve jî demeke dirêj li ev minare خوازای خو پاراستیه هیجی هیه پشتویه که لجی مزگفته هنک جیشی زیده بونه هر وهم هنک شخصیتین کو جبوی دمه گرینگ بو ل ایوانا مزگفته جی جبوان جیاتی و قطاندن اولی بدره هاتن دفن کرن لیم دکارن و تشتی بویژن یا گرینگه و ev minare neziki 1000 sale hêjî heye li bajarê Qersê gerûn hatin û şahadiye bikin ku minare bir rengî geleke zêdene. Temaşavanê hêjan niha jî em ê dereke li bajarê Qersê li navenda Qersê cih digire em ê bûye bidin nazîn. Ez dibêjim dir lê kesê li vê dera hikimdariyê kirine jê re gotin mizgeft. Mizgefta Fethiye binav kirine. Lê dema ku hatiye avakirin ev de beriya mîladê 1909 de dema ku bingeha vê derê hatiye avetin gotine dereke. Dêra katedral tê binav kirin ango dêra mezin ji bo elema Hristiyanan Ermenan pîroza katedral ji ber ku geleke mezin e. Ev derjî jiwaniyeke. Wekî katedrala mezin tê binav kirin di sala 11 de xelas bûye. Ev der tabietmendiya vê derê ev e ku tu jor ve mirov lê de nere wekî heceke xuya dike. û sê deriyê wê navendî hene yek ji bo gelê yek ji bo qiralê wê demê ye yek jî ji bo kesên papazên wê demê derîkî ji bo wan hatiye veqetandin sê deriyê wî navendî hene. Tabietmendiya wî dijî yek ev e ku mimarê wî cuda ye. Yani kesê ku li Stenbolê Ayasofya bi nav û deng çêkiriye hatiye vê katedralê jî nexş bi nexş çêkiriye û hava kiriye. Ji bo vê yekê ev yek geleke cuda ye mirov dikare bibêje dereke taybet e. Katedralê tê binav kirin ji ber ku ji dêran geleke mezin û geleke bilindtir e. Bajarê Qersê ku Rûsan li vê dera 4 salan hikimdariyê kirine piştî ku jî bajarê çûnine jî geleke berhemên doxîştine. Bajareke Rûsan mirov dikare bibêje ji ber ku gelek berhemê wan vê bajarê ye. Ev avahiya ku paş min dibînin ji wê serdemê maye. Hemû neqşên mîmariya batîkin ez bam tiştekî vî rengî hebû. Yani neqşe bi kever e. Li ser kever neqş hatiye kirin û hatiye çêkirin. Her wiha tabietmendiya bajarê Qersê ev e ku di serdema Rûsan dema ku bajar ava kirine
gelek avahiyên küçük kolanên berfre avakirine û vê tiştê fikrine. Her wiha bi mîmariya batıl tiştekî vî rengê ye, bi çargoşa hatiye avakirin. Hinek kuçeyê wî jor ve diçe û ji bo çop ango tiştekî qirêj baran bibare bixwarî ve biçe. Wê tiştê fikrîne di wê serdemê de beriya hezar salan de meşevanên hêja ku niha mîmariyekê vî rengî hêj nû pêktir vê bajarê ango li Tirkiye. Di wê serdemê de kesên avahiyê ango bajar avakirin ev tiştê fikrîne. Mego gelek avahiyên Rusan li vê de re heye ev kucek kom derbas bin yek ji wan e taybetmendiya bajara ve ku bi çar alî ve hatiye çêkirin ango wek sistema Avrupayî ye. Yani dîzayna bajar di wê serdemê de hatiye fikrandin û hatiye çêkirin. Ev kuçek kom digerin jî yek ji wan kuçeyan e ku geleke dîrokî ye û geleke kevne li bajarê Qirsê. Li vê bajarê jiyan bi qasî dîrokaya wê sar û dijwar e. Jiyan û çanda wê ku gelek netewan pêk tê jî wekî xwezaya wê rengîn e. Herçend di nava sînoran de be jî li vê bajarê ku sînor bêwatin e, jiyan wekî ava çeme erezê bi hev re herike. Kurd, Azerî, Gürcî hemû bi hev re dijîn li vê bajarê. Em ji Sibîryaya Kurdistanê xatir dixwazin û ji bo rêwîtiyê ketin derdikevin rê.